President Donald J. Di kongreya xwe ya niştîmanî de Komariyan hev girt di piştevanîkirina namzetê xwe Serokê berê Donald Trump de. Serok Joe Biden jî xwe di mala xwe ya wîlayeta Delaware de veder kiriye piştî bi Covidê nexweş ketî. Her li vî demî hinek demokratên navdar daxwazê dikin Biden xwe ji berêkaniya serokatiyê derxe. Democrats can't even decide whether Biden is really in trouble. Demokrat nikarin biryarê bidin kanê Biden bi rastî di tengasiyê de ye yan ne. Eger di tengasiyê de ye, çawa wî ji berîkaniyê derxin? Eger derxînin divê kî şûna wî bigire û çawa? Di vê navberê de Komariyan di kongreyeke serketî de yek girtin û ji ber hewla kuştina Trump ji her demê pêtir piştgîrî heye. Li gora raportan Biden van xem û nîgeraniyan dibihîse lê piştguh dêxe. Min nîşan daye kanê çawan erka di xizmeta welatî de cêbicê bikim. Tevî ku ji min re gotin cêbicê nabin. Hêjta gelek maye ku em bicî bînin. 65 ji sedê ji demokratan dibêjin divê Biden xwe ji pêşbirkiyê vekişîne. Bêeqiliya herî mezin e li ser binemaya rawergirtinan ku tim tên guhertin tu bizanî ka kî dê bi ser keve û berbijaran neçar bikî ku ji pêşbirkêyê derkevin tenê ji ber ku tu bawer dikî ser nakevin. Sîstema bi navê Kilîla Koşka Spî ya şerezayê dîroka serokatiyê Alan Lethman di têkraya pêşbîniyên xwe de rast derketiye bi tenê ya sala 1984 ê nebe. Ew dibêje divê Demokrat Biden di pêşbirkiyê de bihêlin. Sîstema Lethman guh nade rawergirtinan ji wana ya ku dibêje 70 ji sedê ji Amerîkiyan bawer dikin ku Serok Biden şiyana serokatiyê nemaye û 51 ji sedê dibêjin Trump bi kêrî serokatiyê nayê. Heta niha kes nizane ka eger Biden xwe kişand kî dê cihê wî bigire. Cêgira wî Kamala Harris bijara herî pêşbînî kiriye ji ber pirsa darayî çunke dê hemû dahatê kempêna Biden jê re bimîne. Ji bo raporta Betsy Widakuswara ev e Dexîlê Şemoya Dengê Amerîka.